Selamu aleykum ve rahmetullahi berekatuhu. Ev pirsa ji mulhida ye. Exlaq û nikarin vegerînin ser we tişte. Me pirs kir çend cara li bes da, li live da me digot ka mesderî exlaq û mebde ji me re nî derxînin û ser çi qiyamî hûn dimeşin. Ser çi? Ser çi esasî bengayî hûn diçin, hûn dimeşin. Ji ku dere hûn exlaq tînin û ji ku dere başbûn û pîsbûn hûn derdixînin. Ev pirsa tê pirskirin li ser her mulhidek e. Teyib. Meselî dîn, meselî ruh, rih. Însan, meri, meri rih e yan can e? Ev ji mulhidê tê pirskirin. Meri li cema îmandara rih e. Rih ji Xwedê ye. Çimkî gava rihê te ji canê te derdikeve, tu nema bûyî meri, tu bûyî laş. Xelas. Tu bûyî laş, tu mirî. Halî bûn. Ah weke tişteqimî rihê min min de. Hew bawerî wan bi rih ne. Hmm. Ne her tişt te nedît yanî tune. Ne her tişt te nedît yanî tune. Qusûrî ji çav e. Ne her tişt min nizanîbûm yanî tune. Qusûrî ji aqil e. Merceî mulhide çi ye? Aqil e û aqil ne kamil e. Îza merceî te kêm e. Halîbûyî mercea kêm e. Aqil kêm e. Nikare her tiştî nas bike. Em dittefiqin. Heta mulhid bi min re dittefiqe. Aqil ne kamil e. Nikare her tiştî nas bike. Hmm. Me weraiye tiştî bere, xeybiye tiştî me nedîtî. Heta waqi li dor te. Aqil nikare nas bike. Aqil nikare. Û tiştê bidîn aqil li cem mulhida bê esas hatiye. Bê esas e. Yanî ji gemar hatiye hew dibêjin yanî Steven wira dibêje. Mezinî wan a. Dibêje insan meri wekî gemarek kîmyayî ye û Allah dibêje te kerriman welaqed kerremna benî Adem me kurî Adem me kerrimand. Yanî me baştirî tişt me wî xuluqand. Çêkirinê Xweda ye. Kesek ji Xweda baştir û çêtir nikare çêke. Teyib. Ruh. Rih hûn bawerî wa pê ne bes rih canê însên de ye. Heger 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 hûn heger hûn dibêjin yanî pirseke te ye pirsikin wellahî. Heger hûn dibêjin rih tune çima mirin heye? Însan ser çi esasî ser çi bengahî diîşe? Subhanallah. Allah subhanahu wa teala dibêje felewla in kuntum geyre medînîne Turcîûnha in kuntum sadiqîn. Ser rih, rih. Vegerînin heger hûn rast dibêjin. Vegerin heger hûn dibêjin ji we hatiye. Venagerin. Çimkî insan rih çêbûye. Yani insan rihê xwe dimeşe yani qesdê min. Xwedê çêkiriye insan û rih dayî te ye. Ê subhanallah azîm. Çimkî rih ne ji me de ana pirseke dîn. Heger got heger got insan bê rih e ev muxalete ye. Çimkî can bi rih dimeşe û rih ji Xwedê ye. Sirrek sirrî Allah subhanahu wa teala û rih ne ji melmûsiyat e tiştekî dikarî destê xwe pê kî û ne ji me de ye. Heger te got însan ji me de ye ez dibêjim rih ne ji me de ye. Rih rih canê min de ew gel te diaxivim ne ji me de ye. Ev dervayî me de hatiye. Îşî me de pê tune. Hmm. Pir tê pirskirin. Subhanallah el-azîm. Meseleke gelek ciwan ev sê pirsa tê pirskirin eger hez dikin vegerînin vegerînin û merî îmandar jî hac li xwe hebin yanî cem mulhide tiştek tune meselî exlaq meselî rih û meselî aqil tene aqil ne kamil e û rih ji Xwedê ye û can canê me bi rih hatî girêdayî ye gava rih derdikeve can dimîne û navê te dibe laş nama bibe însan nama bibî meriv. Te nizam ew te çi diaxivine. Xwedê me hidayet bike ya Rabbi. Xwedê me hidayet bike. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.